Mekanîzma rêxistinkirinê yanî aliyet tenzîm wek em dibêjin di nava refin yekîtiyê de digel kesin xwedî pîşe yanî kesê gi herfe û mihneta wê heye hûn çawa tenzîm dikin aliya tenzîma wî çawa ye? Yanî çawa? Di nava refên yekîtiyê di hundirê yekîtiyê de çawa tê rêxistinkirin? Karê ku jêr tê veqetandin, karê ku dike di hundirê yekîtiyê de wekî endam çi ye? Zanî em çawa dikin? Meselen ev her beşek halê wê ne em çawa dikin? Em wî beşî seekî tiştê sûkê de em dawet dikin. Wek em ê bê meselen Elbîsê, weke mobayla, weke qesabîna. Em çi li wa digerihên, em hemûka dixwazin cem xwe, em civînekê ji war çêdikin. Bê ci ew bin îşrafa me de em bê hevserok û hevserokî xwe derxin. Serok û hevserok derdikevê ji wana ew dayînên îxtiyar dikin. Qene sibî meselen gazdan neke wê sikra me dibê we danîna ew li halê xwe ji xwe re hevserok û hevserok deynin. Ê serokê tîhad û naibîna. Piştî wêna em sê çareke dineqînin ke lijna lijna silhê. Ji bo xatirê ey tiştek çêbibê pirsgirêkek tiştek çêbibê neqebê nawa de Ew her sê çar însan wê pirsgirêkê hel kirin qebêna hev du de. Çawa wê pîşesazên ku tevlî yekîtiyê bûne werin şopandin yanî çawa karê wan wê çawa bê şopandin? Lijnê we hene ji bo vî tiştî? Civînê me her mehane hene. Her mehane em dawa va îtîhadê xwe dikin. Têne cem me, em mezênin ka çî wa heye, çi nîne, çi ketiye pêşiya de, pirsgirêkê wa çi ne, çi çi xwestina wa ye, çi ji wa lazim e, çi hacetê wa hene, çi îqtîrah dikin ser me di dema pêş de em bikin, çi dixwazin. Weke niha haliyen ez karim tiştekî bêjim niha çêbûwa, em pê rabûne em û hey'a belediyata. Ev sûka me ya xudra nîne ya bajêr, ya nîvê bajêr de. Te dî emniyen jî û gomara wê wesaxa wê ne û nexweş ke yanî ser şara am nabeşî. Na heliye me navê wa secilan ne û em reqemê wa deynin me cehz kirine me civîn ji war çêkir teban bi alîkariya asayîş û trafîkê û hey'a belediyata û nahiyê wana em pev re rûniştin. Me ji wara ew dikanê ser rêya qapî dibêjinê de dikanê mala de bax in, dor 140 dikan ya. Me ji wara hedê dana 140 dikan û em niha nava dideynin. Em dixwazin dema pêş de di vê heftiyê de înşeallah em ê qer'ê çê bikin û em ê herkê dikanekê dina wa. Divê dikan û erebî tiştek sûkê de nemêne ya xwe dira. Ji bo paqijkirina bajêr û emniyen jî. Xetwatê wilo em dirabin. Ev pêngava we kengî dest pê kir yanî? Xwedê ev berî înekê Me dest pê kiriya. Berî heftîkî me dest pê kir û me navê wa danîn û em çûnê ku yeko li wa gerihan û bi alîkariya va min ê ji ser gotî ewna jî me re rabûn, me civîn sînaa çêkir ji wa re û me qaneh kirin. Ewil got em naçin û nexweş e û şixul nîn elmuhim me gote wana. Yanî wê ji wê derê rabe. Em ê ji wir tev de rakin heta dikan jî namînin. Heta dikan jî namînin. Hemû kamil xwediyê dikana jî. Vê jî îca dikanê xwe dikine çi ew şixulê wa ye. Em ê hemû ka bi qulbê newê sûkê nîzamî herkê dikana xwe de bê paqij û şixulê xwe bimeşînê. Yanî sûkê kamil keve wir de heta erebokê sûka ê xwar jî namînin. Me nas kir kaxezên pêwîst bo tevlîbûnê çi ne. Niha dixwazim nas bikin xizmetên ku Yekîtiya Esnafan wê ji pîşesazan re pêşkêş bike, ji kesê bûne endamê wê re wê çi xizmeta pêşkêş bike? Yê bi Xwedê gelek xizmet hene. Meselen ez ê bime te dema pêş de dikanek bê dizîn em ê pê rabin. Şewatek çêbî em ê pê rabin. Tiştek çêbî em ê pê rabin. Weke niha dehpêrekê Îtîhadê me yê mobaylê hatine cem me ku em dixwazin alîkar bin bi va dikanê şewitî reyê tevcîrê wana. Me mecal da wa, me qaxiz resmî da wana, gerihan nav Îtîhadê mobayla da alîkarî ji bo Şehîd Amir û me teleba malbata wî jî kir û hatine cem me, me tiştek da wa tiştekî remzî ka alîkarî jê re. Rexne hene li ser navê Yekîtiya Esnafan. Esnaf ji xwe peyveke tirkî ye. Bersiva we çi ye? Hevwateyeke wê di zimanê kurdî de tune ye. Pîşesaz jî heye. Yê bi Xwedê em gelek caran rûniştin ser vê navî. Me gote wana, me gote hevala ino ka ev navekî ka tirkî ye, got na. Got bi xwe nav nav erebî ye. Esnaf tê, esnaf weke çi? Weke cemî'ê beşa. Ne sinfekî tenê. Esnaf tê kamil. Ji bo wilo ev nav lê kirina. Dema pêş de înşallah niha muhawele xwe dikin me got ewa, me got em dixwazin navekî dî pê ve zêde kin. Mesela bibe Îtîhad Esnaf Tîcarî, mehenî. Yanî xweştir e. Esnaf erebî ye jî. Esnaf erebî ye jî. Çima erebî. Mesela çima kurdî na? Xwedê dema pêş de înşallah wî jî çê bê. Ji xwe pîşesaz heye hûn dikarin şûna esnaf. Înşallah bizabt heye bîdayeta wê ewela wê na. Belê. Bazirgan û pîşesaz rêdan ji Odeya Bazirganî û Pîşesazî ya Hikûmeta Sûrî wergirtine. Yanî ev kesê tacir, kesê hirfe û mîheniyet ji Odeya Bazirganiyê û Pîşesaziyê a Hikûmeta Sûrî jî ruxset stendine. Ger destûra kar ji we nexwazin, wê ev babet li cem we çawa bê çareserkirin? Li cem hikûmetê ruxsetkirî ne, ger ger neyên cem xwe, cem we jî xwe ruxset nekin. Tedbîrê we çi ne ji bo vê babetê? Bi Xwedê di dema pêş de em weka dextê li elemê nakin. Yanî niha haliyan em ke civakî em munaqeşeyê bi wan re dikin, em dixwazin werin bisecilînin. Dema pêş de ekîd em ê îcraata stên ku hemû werin. Yanî we bi xwe ew dawet kirine yanî Em dawet dikin niha haliyan xetwek me meşandiye, em dikan dikan çûn me gote wan. Ya di dua tiştê me ji wan xwestî hindik in, me got qena pirsgirêk çê nebin. Niha me saeta wî xweş ê hevalê me yê em xas alîkar in me re dor hezar 2000 kaxez me tebeandina ke weke dawekî ji dikandara re. Dikana di çiyê de hinga pera sêne ji bo parastinê. Her dikanekê kaxezkê dinê de ji bo Îtîhadê Esnafa ino muracaa wê bikin. Meselen ji xwe we ew dawet kirine jî. Te dî hinek dibêjin me em ji hikûmeta Sûriyeyê hatine destûra kar me standî em ê destûrik dijî bistînin ev çawa dibe? Ê bi xwedê heval tu biya ticara bikê nayne tiştekî. Yanî gelek tişt hene divê em ho pêk bînê. Îro em ho di waqeekî de ya. Yanî îro rixseta maliyê ji war divê ya belediyê ji war divê. Yanî gelek jî hene ku tu biya bikê maliyê jî nate. Yanî xelas nîzam teqrîben çûwa. Yanî tu karî tu bêjî meselen ê bidê wê na nadê. Gelek jê ne alîkar in me re bi rastî. Na gelek cara em diçine dirne meselen ya westa wana dibê meselen ê me hene em nayên. Bes dema pêş de îşallah em ê îcraat nastênin ku îcbar bibin werin. Baca salane derîba her sal çiqas ser pîşesazan ko tevlî yekîtiya we bûne? Her sal wê çiqasî ji we Niha haliyan em vê şehda dinewa sicil em dinewana daîmî ye. Yanî carekî çêdikin 2000 in. Ê dema pêş de jî mesen arîkarîk hebê tiştek hebê ez bê belkî texsîr nekim. Mesen ha weke sirêka hiniyê re me îtîhadê xwe kelifandin. Me got em dixwazin ek arîkariyê ji miletê sirêka hiniyê wa re bidine hevdu texsîr nekirin. Yanî hûn her sal tişkî ji wan nastînin ji dikandaran? Na, na. Ne ku arîkarîk hebê tiştek hebê ew na bes wekî dîtirê ne. Ji bona bilindbûna nirxê kel û pelan erkê we çi ye, bazirgan li cem we tomarkirî ne? Yanî Ji bo bilindbûna nirxê kel û pelan, mewadê xîzaî, tişmişkê wilo, wacibê we çi ye li hemberî vê yekê? Ji xwe bazirgan jî li cem we tomarkirî ne, xwe secilandine. Ê bi Xwedê ji bo wilo hevalên me gelekî muhaweleyê xwe dikin û heta hevalna me yê Xurfa Tîcara çûna Kurdistanê jî ji bo xatirê vî tiştî biawdênin û ez niha dibêm halê hazir de belkî gelek tişt derbas jî dibin. Tişt derbas dibin. Û wekî dîtirê jî em niha hê bîdayeta wê înşallah em ê muracaa va tîcarê mezin jî bikin û wê muhasebe jî bê kirin. Gelek spas Hevserokê Yekitiya Esnafên Qamişlo Brahîm Yûsif li ser vê derfetê. Saet xweş û spasiya we dikim û ku wan dawe kirin û saet xweş. Gelek spas bo we jî. Gelek spas temaşevanên hêja ku li me guhdar û temaşe kir. Li vir jî em digihêjin dawiya hevdîtina xwe. Dûr neçin gulava sibê hîn jî berdewam e. Beşên xwe yî nû jî li gel we be.